Me xwest em hemlekê dest pê bikin li bajarê Qamişlo Dewara Mîr Hebîb. Me 21 tablo me kar kirin. Me têd xuyanî kirin cejna jinê rengê em bêjin jinê bajar em bêjin ne tenê bes Kurd wek Ereb, Xristiyan me bi kar kirin. Kesê ku bi vê hemleyê jî rabûn şêwekar in em bêjin şagirtê zangehênî ji taybet ê dibistanên ji kê wek em bêjin şêwekarê tîma Orkêdin. Dor teqrîben 20 22 şêwekar vê hemleyê hanê di kar kirin. Di her münasebekê de Grupa Orgêt bismakê li bajar dişê dike û ev wêneyê ku ev wêneyê ku me danîn ser dîwara em diyarî dikin bi navê Grupa Orgêt ji bo ji bo roja heştê Adarê. Wêne gul rismandinê û darin û tiştê girêdayî bi jinê û bi xes heştê Adarê ji me re.